Dem baş û xweş temaşevanên hêja hûn bi xêratin rêzê dersên me yên Kurmancî. Di mijara dersa me ya îroyên de em ê xewn û xeyalên xwe bi demê re parve bikin. Em ê bi hev re biçin dema bê. Ka em mêze bikin, dê çi bibe? Dema bê. Ev dem qala karekî dike ku hîn pêk nehatiye. Ev dem bi alîkariya daçeka dema bê, d û êyê pêk tê. Forma vê demê wiha saz dibe. Pêşî kirde tê. Piştî kirdeyê daçeka d ango ê tê. Pişt re qertefa raweya fermanî bi tê ber raweya lêkera dema niha ya lêkerê. Herî dawî qertefên cinavkên kesane tên bikaranîn. Em dikarin amrazên ku dema bê pêk tînin bi vê formê nîşan bidin. Kirde, d yan jî ê, hêmanên hevokê, qertefa bi, rayeka lêkerê û herî dawî qertefên cinavkên kesane. Mînak, şivan dê şîrê bizinê bidoşe. Piştî kirdeyê d hatiye nivîsîn, dema em li lêkera xwe ji mêze dikin, pêşî qertefa bi pişt re rayeka lêkerê doş, paşê jî qertefa cinavkê kesane e hatiye nivîsîn. Mînakên me yên din jî heman formatê hatine sazkirin. Zarok dê di çarê avrelê de şaxan biçinin. Em ê kengî biçin serê hîvê. Çi dibe bila bibe, dê encam muhteşem bibe. Nîşe, qertefa raweya fermanî bi di lêkerên pêkhatî de ji holê ra dibe. Mînak, ava Dicleyê dê baxçeyên Hewselê rake ser piyan. Lêkera rakirinê qertefa bûyê negirtiye. Mizgîn dê ji ser sûrên Amedê dakeve. Lêkera daketinê qertefa bûyê negirtiye. Dar dê pelên xwe hilweşînin. Lêkera hilweşînê qertefa bûyê negirtiye. Ew ê rabin li ser hespên xwe yên rewanî siwar bibin û biçin. Lêkera rabûnê qertefa bûyê negirtiye. Ez ê li derê çiyê ava sûsê vexwim. Lêkera vexwarinê qertefa bûyê negirtiye. Neyîniya dema bê. Qertefa neyîniya dema bê ne ye? Ev qertef cihê qertefa raweya fermanî bûyê digire û wateya neyîniyê dide lêkerê. Mînak, nexeme, ji xwe ez ê neçim. Êdî em ê kul û derdan nexwin. Hey pale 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 em ê neçin serê pale. Gelo hûn ê di deriyê wek hêviyê de derbas nebin. Nîşe, di dema bêya neyînî de di lêkerên pêkhatî de qertefa neyînî ne tê bikaranîn. Qertefa me ya neyîniyê dikeve navbera pêşqertafê û rayeka lêkerê. Mînak, ez ê milên xwe hil nekim û nexebitim. Tu yê lênûskê danegirî. Ez ê avê venexwim. Numûne ji berhemên gelerî û wêjeyî. Qere qetran bira, ez ê vêga rabim siwar bim. Berê xwe bidim bajarê Elcewazê. Ez ê bînim rehela bûk û zavê, bikim kar û barê dewetê. Dema bêya nêzik. Dema bêya nêzik ji bo karê ku dê demekî nêz de bêkirin tê bikaranîn. Ev dem bi alîkariya lêkera alîkar kirinê û qertefa dema niha diyê pêk tê. Li cihê daçeka dema bê, d'yê lêkera alîkar kirin tê bikaranîn. Lêkera alîkar û lêkera bingehîn her du jî li gorî dem û kesan tên kişandin. Mînak. Ew dikin warekî azad ava bikin. Tu dikî jîngehê biparêzî. Em dikin dest pê bikin. Beq bi viraq xwe dikin serî rakin ji bêaviyê. Ez dikim stranekî biqîrim ji kesera dilê xwe. Neyîniya dema bêya nêzik. Neyîniya vê demê bi neyînîkirina lêkera bingehîn pêk tê. Lêkera bingehîn qertefa neyîniyê neyê digire. Lêkera alîkar kirin her wekî xwe dimîne. Mînak, hûn dikin şitilan neçikilînin. Em dikin serê xwe li ber bêdadiyê netewînin. Em dikin neçin hilbijartinê. Ez dikim bi kûsiyên ku difirin re nefirim. Tu dikî ji kelecana xelata xwe negirî. Numûne ji bo berhemên gelerî û wêjeyî. Vê sibê dikim kewa gozel ramûsim ji kotî şindokê mêrê xwe newêre. Gul gelek hene çavreşa dilan, ez dikim herim yar bi min re nayê. Belê temaşevanên hêja, em gaştin dawiya bernameya xwe ya îroyîn. Heta bernameyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de. Dema bê dê dema serkeftin û serfiraziya zimanê dayîkê be. Dem baş.